li bajarokê serêkaniyê otomobîleke bombekirî hat teqandin û di encama wê de du endamên hêzên YPK'ên bi ser Partiya PYD ve jiyana xwe ji destan. Rewangeha Sûriya mafê mirovanê di daxuyaniyekî de îro ragihand ku ev di rojan şer û pevçûnê di navbera hêzên YPK, hêzên Senadîd û yên Sotoriyên bi ser Partiya PYD ve ji aliyekî û çekdarên rêxistina Daeş ji alîkî din ve li gundewarê bajarê serêkaniyê berdewam in. Li gorê ku rewangehê diyar kiriye ku şer û pevçûnê li başûriyê Rojavayê bajarê serêkaniyê berdewam in û çekdarên Daişê jî otomobîleke bombekirî li wê navçeyê teqandin. Her wiha yekê li navçeya Abucelewle teqandin û di encama wê yekê de du endamên hêzên bi ser Partiya PYD ve jiyana xwe ji destan e. Heman çavkaniya navborî her wiha diyar kir ku her du aliyê pêgehên hevdû topbaran dikin û zanyarî derbarê kuştî û birîndara de heye. Lê heta niha tu amarên dawiyên wan şeran nediyarin. û li gorê medyayên nîzîkî Partiya PYD ve ku hêzên wan ku ji YPK û Senadîd û Sotoro pêktin, duh her sê gundê bi navê Xercer, Twêcel û Dahiyê ji destê çekdarên rêxistina Daeş li eniya Rojavayê serêkaniyê rizgar kirine. Di heyama çend saetên borî de ev duyemîn êrişa bi otomobîlên bombekirî li nava hêzên bi ser Partiya PYD ve tên kirin. Çimkî şeva borî li gundê Mebrûkê girêdayî bajarekê Til Temirê Rojavayê Kurdistanê jî otomobîleke bombekirî li nav wan de teqiya bû. Li gorî agahiyên hatine destxistin ku di wê teqînê de jî hinek şervan şehîd û hinek jî birîndar bûn. Lê bê ku YPK tu daxuyaniyekî di wê derbarî de eşkere bike. Her wiha li gorî agahiyê nîzîkî medyayên PYD ku gundê Ebûşxat û Abucelewlê li başûrê Rojavayê serêkaniyê piştî bombebarankirineke dijwar ji aliyên balafirên hevpeymanan ve hatine rizgar kirin û niha jî hêzên wan gehiştine gundê Mebrûk ku weke barageheke serekeyê çekdarên Daeş li wê navçeyê tên askirin hatine dorpêç kirin û balafirên hevpeymanan berdewamê li ser asmanî wî gundî re difirin û car bi caran jî bombebaran dike. û li gorê çalakvanan ku eger gundê Mebrûkê bê rizgar kirin, dê rêya di çê girêspî bê vekirin. Ev yek di demekî de ye ku çend grûpên bi ser Artêşa Azad li gel hêzên YPK'ên bi ser Partiya PYD ve ji aliyê girêspî ve di heman hêlê de ber û serêkaniyê ve diçin.